Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro em li bajarê Qamişlê ne. Niha em derbas dibin dibistana Şehîd Dilbirîn. Li vê de perwerdeya zimanê Kurdî ji dayikên bi temen dirêj ve bûye. Niha em derbas dibin nava dayika em dibînin helwestê we û çawa û çima derbas bûne vê perwerdeya zimanê Kurdî. Em hêvîdar in hûn demeke xweş me re derbas bikin, niha jî li gel me bin. Merhaba. Merhaba serçava. Çawa tu Başin saxbê çawa yî? Walla tu sax. Navê te bixêr? Emîne. Emîne ez dibînim tu hatî dibistanê perwerdeya zimanê Kurdî. Belê. Ez dibînim tu dayik î. Tu zehmetiya dikişînî, tu çawa karê xwe dikî, tu dirik kar, tu tê perwerdeya zimanê Kurdî. Tu karî wilo qala rojane tu çi dikî, tu çi nakî û tu tê zimanê Kurdî. Belê. Îro weke bê em dewam jî dikin. Em diçine dewama xwe jî di mala jinê de ez kar dikim. Û ji xwe îro ev jî zimanê Kurdî me dixwest em fêrî wê bibin. Me saetek ji xwe re me jinê taxê ji xwe re xesisand û em hatin me eyar kir me gote mamoste. Mamoste jî alîkarî da me dibistanê. Em îro hatine saetekê zimanê xwe jî dibin. Ê de baş e Emîne ew tu yanî karê malê û dewam û tu tê perwerdê yanî tu û tu fêrî zimanê xwe dibê tu çi yanî te îstîfade kirî heta ana tu karî wilo qala ez dibînim tu zehmetiye dikişînî yanî Belê rast e. Zarokê te ji xeyrî vê jî hene? Erê wele didone ew jî têne dibistanê sefê yekê û sefê nû refê yanî yekê ne. Rastî gelek zehmetiyan dikişênin. Em çi ji dewamê tên têne malê zarok ji dibistana tên xwarine û vexwarine te dî mesûliyet e û em têne zimanê xwe jî em çek zehmetiya dikişênin lê ji me re pir xweş e. Tiştekî girîng e ji me re yanî îro em zan em bielimin zimanê xwe binivîsênin û deynin ji me re gelekî baş e û xweş e. Kêfxweş in û hûn dielimin zimanê xwe tu zarokê xwe çaro di ana wa zarokê te dirin medresê ana tu diri tu didi wana yanî. Belê erê çawa em li vê derê em dibin zarokê me jî yanî nizanin divê em wa fêr bikin. Rastî tiştê em li vê derê em digirin em li wê derê jî didine zarokê xwe. Zarokê me jî feydê dibînin jî. Hûn her du mana tu hûn her du didine ew jî ji te dibêjin ji ber ew jî nih dirin û tu jî nih dielimin. Belê belê rast e erê wela em ji hev dielimin yani. We heta ana we îstîfade jê kirî hûn elimîne tîpa. Erê em elimîne. Baş hûn yanî dielimin. Erê em elimîne tîpê xwe hemkan hem ketine asta xwendinê de û nîvsandinê jî em hinekî elimîne nîvsandinê lê xwendin baş e em elimîne. Ê de baş e Emîne saeta te xweş em serkeftinê ji bo te dixwazin û derbas refa xwe me te exira. Sax bê rihêm ser çav. Dem baş mamoste. Hele ser çava. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Em niha hatine dibistana we em bînin we perwerda zimanê kurdî vekiriye. Rast e. Piştî dewamê yanî jinên bi temenê temenê xwe bi emr mezin. Rast e. Perwerde yanî we vekirî tu piştî dewama xwe tê. Erê bi Xwedê ev nakê ji daxwaziya jinê taxê bû wana kê dixwest in xwe fêrî zimanê kurdî bikin. Ew komînê tensîq bi hevdû re kirin û em têne fi şixulê di heyva me dest pê kiriye ji sibûê sê roj in. Sebta û duşembe û çarşembe saet 4. Wilo baş in yanî jin in ez dibînim dayik in. Bi Xwedê hinek jê temenê wanakê baş mezin in bes li gor wilo elhemdile yanî tîpê xwe hafiz kirine me niha em dest bi xwendin û nivîsandinê dikin. Maşallah yanî li gor in û geleka jê wan nexwendiye bes elhemdile baş in. Çi qeyse yanî dimîne perwerda we çend meh in? Saetekê. Saetekê bêje heta ku ew bêjin bê besa in û yanî heta xweşik bixwînin û û binivîsin. Yanî baş fêm dikin, jê îstîfade dikin. Elhemdulillah li gor in û yanî ji ber ku ew gelekî yanî bi moraleke bilind têne elhemdulillah li gor wilo jî temenê ya jî kê wilo mezin in û gelek ji wanakê tîpê kurdî ji xwe ji binî nizanîbûn niha hemû zanin tîpe û heta xwendinê xwe û heta nivîsandina wanakê gelekî baş e û ev delîlê ku xweşik zanin yanî. Çend ast e yanî ji bo zimanê kurdî heta xweşik fêr bibin? Xwedê ne ev ne bi asta ye ev heta ku ew bêjin bê xwendin yanî mala min jî nêzîkî vir e welew ino ji min zehmet e jî kê piştî dewamê û tu zanê karê malê halo heta ku ew bêjin bê besa yanî heta ino xweşik bielmin xwendin û nivîsandin. Yanî heta ew bê em elimîn em zanin bixwînin û deynin wê. Her yekî pirtûkeke xwe jî kê nesixandine û destê we de heye û yanî elhemdulillah gelekî yanî got ne ji ya wa be ne jî kê me nikarîbû istimrar bikin. Heta carna jî meselen bê wela me ji sibûê kine du roja jî gelek jê naxwazin. Yanî ew bi xwe dixwazin ku werin ji bo nî û siba pêşerojê de zarokê xwe bielmênin. Yanî bielmina zimanê xwe tiştekî gelekî baş e û gelekî jî serkeftinê ji war dixwazim û saeta we xweş û yanî rastî ev tişt yanî tiştekî gelekî baş e ku wilo dixwazin bielmina zimanê xwe. Temam mamoste saeta te xweş. Em jî dewra xwe em spasiya te dikin û piştî dewama xwe bi dilekî wilo fire tu tê va dayika yanî wa fêrî zimanê kurdî Yanî em mecbûrê miletê xwe ne. Wexta ku ew dixwazin ez mecbûr im tiştê li gor zanîbûna xwe ku ez jî kê yanî ez wa bidime fêhmkirin. Temam mamoste dikarî wilo lemhakê ser dersê gitedayî va dayika ti ser zimanê kurdî ji me Bi Xwedê te cara ewilî pirtûka me de jî hatiye nivîsîn û abaya kurdî latînî ya ji hêla Mîr Celadet Bedirxan ve hatiye nivîsîn di 15 Gulanê de sala 1932an ve di kovara ya Hewarê de hatiye weşandin cara yekemîn û 31 tîpê me hene 8 dengdêr in û 23 dengdar in û dikarî ji wa jî kê yanî tu bipirsî. Ê tamam mamoste saeta te xweş em serkeftinê ji bo te dixwazin. Serçava xwe. Merhaba. Ehlen serçava ehle û sehla. Çawa tu baş ye? Sax bê elhamdulillah. Saeta te xweş. Saeta we jî Hûn tevlî perwerdeya zimanê kurdî bûne. Çi xwesteka we yanî wilo we vê demê we xwest û perwerda wilo zimanê kurdî ji we re vebe. Xwedê bi rastî xwesteka me bû. Piştî vî emrê he bi rastî jî me dixwest em zimanê xwe em biaxivin. Tiştî gelekî xweş e bi rastî û em hêvî dikin û spasiya mamosta xwe jî dikin ku bi rastî me gelekî me qewîn dike û em bielmine vî zimanê he û em jî weke gotî heman bielmine tiştine ji xwe zimanê xwe em bigirin. Piştî vê emrî wilo hûn ti yanî zehmetiya nakişînin. Xwedê zehmetî çawa ji ber ku û her tişt me tê xwestin. Mal ji me tê xwestin, nexweşî ji me tê xwestin, karê karê me ji me tê xwestin û inşallah ser asta xwe jî inşallah me serkeftî bin inşallah. Ana wilo hûn baş yanî hûn fêr dibin, hûn ez dibînim wate daniyê hûn dixwînin. Xwedê bi rastî jî mane me nizanî bi rajna qelemê. Em neçûne medresê me nizanî bi rajna qelemê. Ê bi Xwedê elhamdulillah niha weke gotî em dideynin, em herfê xwe. Tê hefiz dikin û xweş înşallah dibêjim em ê serkeftî bin. Hûn dirin malê jî karê xwe yî malê jî hûn ji halê xwe hûn datînin. Em ji halê xwe deynin diçine malê em em jî dironihin weke sefeyekê tu bibelişî û em dersê xwe dideynin û em hêvî dikin. Ez nîm wilo hûn kêfxweş in hûn. Em gelkî kêfxweş in bi rastî em kêfxweş in. Got destûr ji me re hate danîn mihal û marina zimanê xwe. Ê de baş yadê ji vê perwerdê heta ana tu fêrî çi bûyî? Meselen tîpê we çend tîp in? Yanî hûn heta ana hûn çi fêr bûn? Karê hema dersê westandibin tişkî qala dersê westandibin jî. Em fêrî çi bûne yadê? Ji xwe weke gotî tîpê ji xwe kurdî zimanê kurdî bi latînî ya. Serdestî Mîr Celalet Bedirxan û sih sala 1932 û serdestî Mîr Celalet Bedirxan û di kovara Hewarê de hatiye weşandin sih û du tîpê me ne, sih û yek tîpê me ye. Heşt dengdêr in û 23 dengdar in. Erê wala. Ê de baş e em serkeftinê ji wer dixwazin. Înşaellah wilo em bibînin hûn şehdê xwe hûn bistînin hûn. Belkî bibine belkî bibine mamoste jî ya. Ê de baş e em serkeftinê ji bo we dixwazin. Wey tu sax bê Rebbî. Saet xweş ya. Saeta we jî xweş ya dê. Merhaba. Ehlen ve sehlen heval. Çawa yî tu baş î? Wela ez baş im, hûn baş bin em jî baş in. Siheta te çawa ye? Elhemdullah siheta me baş in, rehetiya we dibin. Em dibînin lê de vê dibistanê perwerda zimanê kurdî vebûyî hûn jî tevlî bûne. Hem wek seroka komînê hem tu tevlî perwerdê bûyî. Em jî weke jin rêveberiya komînê ya Aşûriyê û Bişêriyê em weke jin em jî dixwazin vistanê me vebin em tê de bielimin zimanê kurdî. Em weke jin em jî dixwazin bielimin fêr bibin zimanê xwe de ê kurdî. Ji ber ku zimanê me gelekî bi me xweş e. Em heta niha me 25 jin me eyar kirine em fêrî zimanê kurdî bibin, vistanê xwe bibin. Ji ber ku zimanê me gelekî bi me şêrîn e em dixwazin bielimin zimanê xwe. Zimanê me çermê laşê me ye. Zimanê kurdî bi rastî berê qedexe bû û me nikarîbû em biştexilin. Niha kes nikarê di riya me de bisekinê, di pêşiya zimanê me de bisekinê. Em serbest in hemdila. Bi xêra serê Serok Apo û bi xêra qeseda me û cêşê me elhemdila em ê niha fêrî zimanê kurdî jî bibin û em ê em ê zimanê kurdî jî xilas kin weke jin û em ê vistanê xwe daîm em ê jin tê de bixwînin û Him loxeta kurdî him zimanê xwe em ê biştexlin. Ê de baş saet xweş. Wilo ti pirsgirêka dinakşîne ino ti karê malê dike, ti rêveberiya komînê dike, ti tê dibistanê. Wellahî tu pirsgirêk tê nînin. Wextê ku kêfa me ji karê me re tê, ji rêxistina me re tê em tu carî aciz nabin. Em dikevine perwerda de, em dikevine zimanê kurdî de, em diçin civîna. Em di komînê di ziyarê mala dikin. Piştî dewama komînê em ziyarê mala dikin. Em û hevalê xwe weke gotî rêveberiyê cewherî ez weke serok komîn em derbasî mala dibin û çi karê hebê tê ser milê me em ê wî karî bikin û em dîsa em fêrî zimanê kurdî jî dibin. Yanî em şixulê malê jî dikin. Elhemdullah em qeweta me li me ye em hemû karî dikin. Xweş e ana hûn dielimin, hûn tîpa dixwînin, hûn datînin. Gelekî xweş e. Însan ma zimanê xwe neadiz e. Berê wextê me alim zimanê xwe diştexilî me digot çima yanî zimanê kurdî qedexe ye. Ê niha zimanê me ma çêbûyî kêfa me tê yanî em biştexilin. Dawî yadê tu çi dixwazî tu ji me re bêjî ji bo zimanê kurdî? Di dawî de ji bo zimanê kurdî xwestekeke me heye. Bi rastî ez dixwazim Di cîhanê hemû de, di mentiqê kurdî de çi jinê ku hebe her kes bistanê xwe veke û fêrî zimanê kurdî bibê. Ji ber ku zimanê me zimanê dayika me ye, çermê laşê me ye. Zimanê me gelkî şêrîn e. Ziman zimanê kurda ye. Îro em dibînin li Elmanya li hemû dewletê dinyayê wê îhtîra bi zimanê me bibe, wê cameyê me vebin, wê xwendina me bi qîmet bibe. Berê me nikarîbû di Sûrî de wele li Tirkî me nikarîbû em zimanê xwî Kurdî em biştexilin. Cîhaz dane ber şibaka digot Kurdî qedexe ye û niza çawa ye. Îro em serbest in bi xêra serê Serok Apo ev ev firset da me û em elimî zimanê xwe û jin fêrî zimanê xwe bû û jin wilo kete cebhê şer de û jin wilo li ber xwe da û jin wilo miqawema xwe dike jinê cîhanê jinê Kurda bi rastî karin hemû tiştî bikin. Saet xweş, destê te sax. Merhaba. Ehlen serçava. Çawa yî tu baş? Sax be. Hûn çawa ne baş in? Walla elhamdulillah saeta te xweş. Saeta xweş. Em dibînin tu ji perwerda zimanê kurdî derdikevî. Em dixwazin ana tu ji me re bêjî hestê te çi ye? Tu di vî emrî de tevlî perwerda zimanê kurdî bûyî. Bi Xwedê ev yanî berî ana hilmê min bû ku ez bielimim zimanê kurdî û ev demek em tevl û perwerdê bûnin û elhamdulillah em hino hino em fêrî wêna dibin. Zimanê Kurdî bi nisbê ji me re yanî hilmek bû û elhamdulillah ana heqîqî ye. Em gelekî gelekî kêfxweş in ji ber zimanê dayika me ye. Gelekî kêfxweş in ku em dielimin fêrî vê zimanî dibin. Wek berê yanî derfet tune bû bes ana. Na berê ebeden ji binî jî nedihiştin yanî hem nîzama behs nedihiştin ku me em bi kurdî heta em biştexilin. Bes ana elhamdulillah em zimanê xwe em fêrî zimanê xwe bûne em diştexilin em dixwînin. Heta yanî gelek ana muhendisê me textorê me çêbûnin. Xericînin ji camîayê kurdî. Em gelekî yanî em em jî em dixwazin wek dayik bi vî emrê xwe em dixwazin em jî bigên yanî em merhela kîn meztir em bielimin û hîn bêtir em yanî heta ana 31 tîp me standiye heşt û ana ê dengdêr in û yanî em dixwazin hîn bêtir yanî em tê tevlî û asta jî bin asta yek û du û sê jî henin em dixwazin em tevlî va asta jî bibin ji bo hîn bêtir em Tê di fêr bibin em qewîn bibin. Ana wilo tu pirsgirêka hûn nakşînin meselen inu hûn deynin hûn bixwînin. Ê ma tu bikinek yanî bi îtîbar em însan in yanî ummî bûn ana hêdî hêdî em dielimin û na bilakis ji ber ke eşqa me jêr heye em hîn bêtir em dixwazin yanî çiqasî ji me tê em xwe pêr dêşîn ji bo em bielimin. Û em bi rastî em gelekî yanî heta an em gelekî elimînin. Û em dixwazin îca hîn bêtir û bi rastî yanî hevalên me yê îdara zatî jî gelek alîkarî bi me re dikin. Yanî ev derfeta ha dan me û em wek jin, wek dayik em bi vî temenê xwe yî mezin em tevlû bibin û em bielimin. Yanî em gelekî spasiya wan jî dikin. Ez dibînim hûn gelekî kêfxweş in û hûn tevlî perwerda zimanê kurdî bûne. Yanî gelek zehmetî tune in û berê hûn kurd in, kurdî diştexilin bes we in û kîtabet in wexta hûn deynin wilo tenê belkî. Tîpê tîpê me ji ber latînî ye hinkî zehmetiyayê heye bes em hêvî dikin ji rojhilat û ji roj û ji başûr jî ke ew jî tîpê wan jî bi latînî ji bo rojekê ji roja em karibin ê wan jî bixwînin ji ber bi rastî tîpê wan a erebî ye yek nizane bixwîne. Em hêvî dikin ke ewana jî tîpê xwe bikin latînî ji bo xatirê em rojekê ji roja ke em karibin derbasî başûr bibin ya rojhilat bibin em karibin em jî yanî tiştek hebe em bixwînin. Yanî çend tîpê wê kurdî hene? Tîpê kurdî ê esasî 31 in. Ji nav wan tîpa heşt heb henin. Pênc heb dengdêr in û siye dengdar in. Ev tîpana ê dengdêr wextê mero dilefizîne mero dengê xwe wilo bilind dike. Bes êdî wilo hêdî mero dibêje. Her sikê di mero hêdî dibêje. Evana wilo alîkariyê bi yekî re dikin wextê mero kelafiz ha. Wextê yek bilefizîne. Bes kîtabet, kîtabeta wana yanî hey tîpê ê biçûk û hey ê mezin. Ev jî henin. Ê kurdî. Yanî ji A, B, C, Ç heye ê piçûk û heye ê mezin. Ê baş hûn baş fêrî zimanê xwe bûn. Astayekê bi rastî gelekî gelekî mamostê me tab bi me dîtin û gelekî xwe me êşandin. Saeta wa gelekî xweş bi. Bes yanî ana ke em dayik bi îtîbar em bi emrê xwe mezin bûnin. Em dikin nakin em nikarin asta dua yanî hilmê min ez a di dua û a siya jî bistînim û piştî wêna a çara jî heye ez dixwazim bes Maalesef ez dikim nakim ez na yanî narekizîm. Na na madam te asta ewil xelas kirî hê dihê. Na asta ewilê min standiye û me elametê min jî baş bûn. Baş e. Arê Serkeftinê ji bo te ji bo we jî serkeftin serçava. Belê temaşevanê me, niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir, niha jî bi xatirê we.